دم خوش گهدار و تماشاوان هجاز برنامه روجوایی رو دل گلوانه. هلبجارتن هرمین ترکیه و بطایبتیجی هلبجارتن نوخری استانبول باندورا دنگدری کرد باندورا پرسا کرد سیاستا ترکیه ده با آوایک زلالانی پیش. جل سیاستا ترکیه و رایا گشتی رژی اشکره بو نیزیگاهی گریدای پرسا کرد خودی کارگریک برچابه. د پروسه هلبجارتن له هر وها پشتی و دیار د سیاستا ترکیه ده پیوستیان نیزیگاهی نو برانبری راستیا کرد هاتیه روژوی. گریدای وی راستی نهال سر پیواجویک نو لگر راستیا کرد دستورک نو جبو ترکیه تی آخفتن. دو چرچوه آلوزی نافخوی و دروی پول ترکیه تین جیاندن پروسه بر بچه آسویان و دی بچه. ترکیه دیریا بر به آشتیک نافخوی لحبه هاتینک جواتی و بچه یان اف پیلا نجات پرست و آلوزین وی ولاتی هر دجوارتر کریه دیریا بجار ببه. بگل میوان روژبین ایرو سروک گشتی پارتیا کمونیستا کردستانی باکور سینان چیفتورک و پارلمنتری پارتیا دموکراسی آگلان هدف ای رهای نصرتین ماشین رج استودیا مایان معبندی وان مجرین گرم این روژوا ترکیه و باکوری کردستانی بگرن دست و بنرخین. سلاف كك نصرتين كك سينما بخير هاتن كك نصرتين هذا بروسيا هالبجارتنين تركيا ده هر وهذا بروسيا بشتي ويدشي ديار بو كو كارگريكي برفره يا دنگدرين كرد هيا يا كرد هيا قالوا بشتي وي تو هرتن گريداي پرسا كرد دام پروسسام ده رودا نها نزيكا هاي چاوايا دقاده platforma siyasiya Türkiye. Brasti kada siyasiya Türkiye'de henazi embejin perskreka Kürt jibo çareserbûna wî fêmekî zelal tune. Lê geçbûnekî rojhelata navîn da dikewimin Türkiye hem li rojhelata navîn da hem zî navxwî da li Bakurê Kurdistan polîtikayê dijî Kurd û Kurdistanê dimeşandin. Ev 3 sale wekî serokomarê Türkiye û em bêjin hêzên Ergenekon, hêzên wekî em jê re dibêjin Awrasyayî, wekî tîkî wan çêbû li Kurdistanê cara duyemîn dagirkirinekî, kirkirinekî nû dest pê kir. Li hilbijartina sûyekê edarê de zî وکی AKP هر دم زمانی که دشمنتی بکارانی گوته کو کردستان لبرتونه او کسی کو بخوازن هرم کردستان لباکوری عراقیه بره هرن لویش ورا اف کردان پر عاجز کر دنگدار کرد پر عاجز بو و براستی زی سو یکی اداره وکی امبیجن Herema, Hondur, veki Ahmet, Mardin, Batman, Van, Lüveda denge kurdan heriz cede bu. Akvasa zor destiyu, embijin hile u evke bu, jarzi denge ku bilind kırdı. Le Sinor'da veki Rojavayı Kurdistan u Başuri Kurdistan era Bajar u Navçevki Sinor bun, Lüve dere veki konseptteki devlet ketin helbjartın, desteme bir sonraki girtin, bir iki veki şirnak u halfeti minakın, 4-5 hazar dengdar ev kırın hanin lüve, o roja helbjartın zi, veki dibenya veşarti dengdan le veşarti mijartın, belki ver bu. كيك سينان نها د بالانسا سياسية تركيا ده د هالبجارتنين سوية كي عداري ده طيبتي بيشتوي هالبجارتنين كو اسطنبولي ده جيغو هاتن نوكرن دركت كو كرد بالانسا سياسية تركيا دقارن بقهرين نوسا جي رودا قالوا أبيك د قادة سياسية تركيا ده نزیکاهیک نو برانبری پرسا کرد در ناخی پیش. سپاس. سریده از دخوازم و بویرا ترابزونه که دیجی گشتیار گلمه کردستان که وک ام بین سمبول
ala Kurdistan serxava birûn hatin hêriş kirin ez vê hêrişan zedperest şermezar dikim û bana hikûmetê Kurdistan em dikin eger kî geştyarê Kurda bi sembalê ala Kurdistan serî de bi sembalê Kurda nêqebûl kirin bira wek ew bikin divên ya pêşniyar bikin û rê bidin pêşî bira nerin welatî banga me hikûmet reve encamê hilbijartina 21 Adarê û 23 Hezîranê ya herî gireng 23 Hezîranê 21 Adarê eger AKP encamê 21 Hezîranê qebûl bikirane kriza siyasî û qasgiran nebû der dijî AKP lêbelê ev qebûl nekir 23 Hezîranê pêkhanî qeyran herî giran bû serî de ez bêjim 4-5 encam derketine holê 23 Hezîranê ya yekem paşî 23 Hezîranê gengeşiya destûra nû dest pê kir ya duem belki herî giring gengeşiya sistema serokatî yek mirov yek weke keseyat hate pêşî ki AKP jî niha qebûl bike ki sistema xwe revîze bike lê bên muhalefetê qebûl nakiye sisê wî derket holê ki vî vana vegirêdayîne hilbijartina pêşwext îro li ser gengeşî dibiye çaremînê wî derket holê ki Kurd di siyaseta tenê li Kurdistana Bakur ne aktörün li siyaseta Türkiye gelen perî de ya heta Rojhilat zî aktörê girîngin kilîtin bê Kurda siyaset vêşinda nikabe meşe kî dibêje ki Kurda mil dana dijî AKP dana CHP ew rewşê baş naxwîne Kurda taktik dan pêşiya xwe ew taktik çi bû mesaj da AKP razî CHP razî CHP razî dibêne ki me îro partiya herî girîng AKP têk bir eger Sweda tu di rîça AKP da bimeşî bi vî taktî emkanî te jî têk bûn ew mesajeke girin bûn di vê sedemê qenatê me hilbijartina 23 Hezîranê ve 5 qalê giring derxistire holê û vê şinde eger qeyrana aborî jî giran bûye di pêşê AKP de dirê henin ya rokê pêş here hilbijartina pêşwext ya zî îhtimala ka du heye ki wek şerekî derveyê şînor derxe vegere gelê xerabê wêje hûn dûnine ez di şer da me meçûk işte hûna wî dirjiye ka çi qeyrana pîvaz aboriya nizam pîvaz û nizam em bêmişi baviye wayî wek divêne bin erd bike Kek Nusretîn niha birêz çiftûrek jî dest nîşan kir yani ev van hilbijartinan çend mijarên gelekî giringê got derxistin holê hebûn. Niha li Tirkiye diyare di qada siyasî de du hevpeymaniyên gelekî giring hene yek ji wan ya AK Partî li gel MHP wekî hevpeymaniya Cumhur û ya dijî CHP û İYİ Partî weke hevpeymaniya Millet. Gelo ev her du hevpeymanî jî bi rastî duê asê de ne ku van pirsgirêkên giring ê ku hatine ser rojevê çareser bikin li hev hatinekî civatî li Tirkiye pêk were di çareseriya pirsa Kurd de hin pêngav bêne avêtin destûrekî nû li Tirkiye pêk were. Ev Türkiye ji bo kî daxwaza wî nîne. Van çar partî zî mesela Kurd û Kurdistanê da bi rastî hêna zî nijasperest in. Lê Tirkiye têkiliya heremê da û em bijin têkiliya dervê navbera du hêzê serwer wekî Yekîtiya Dewletê Amerîka û Rûsyayê da têk çû. Ew tenê nebese em bijin rojhilata girê spî da wekî bi Yekîtiya Ewropayê zî qeyranekî heye. Alîkî da nav ku da qeyranekî aborî herî mezin heye, alî siyasî da pergala yek mirov têk çû. û nav AKP da wekî wekîlê AKP bi xwe dibin ku tu ewka me tune, îrada me tune. Gel ji me daxwazê hinkî tiştan dike em nikarin bersivê wan daxwazê wî bikin. Ji bo vî nav AKP da bi rêveberiya Elî Babacan û Abdullah Gül wekî Ertuğrul Günay çend heb bijarte siyasetmendarê dinê zenin ê partîkî nû ev ê were ava kirin. Alîkê dinê da zî wekî CHP vî rewşê dibîne. Rewşa ku AKP Türkiye kiriye xeterê vîya dibîne. Serokê CHP dibe ku divê em kongrekî xwe ava bikin, vî kongrê da bername xwe biguherînin. Ama ji bo kî em bernameyekî nû ava bikin, divê em bernameyê sosyalîst, internasyonalîstan Ewropayê em lêkolîn bikin
لوا برنامان ام استفاده ببینن برنامه کی نو اویازی وکی ناو نشانه وکی پارتی کی به سوسیال دموکرات بداوخازا وان نبزی راستاکینا Türkiye tamam siyasi parti ve kimi goçar partizi yuvarda nicas perestin ev vegerin Pırskireka Kürt u Rojhelata navinda hebuna Kurd û Kurdistan mecbur ki kabul bikin. Ev pevejo ev rêw rêbaz da çawa dest pê bike hêne nezalale. Lê îro Türkiye'de meclis kete tatilê dema ku meclis vebe ez bawerim îlonê da ev pevejo siyasetê ew herî zêde germ bibe. Dema ku ev partiya nû nav AKP derkeve ev ji xwe 23 Hezîranê de wekî birînekî mezin girtibû ev Fergal û AKP ev têkçûna AKP ev têkçûna têkiliya AKP û MHP îtîfaqa wan her duyane. A duyemîn rewşa Türkiye îro her hemwelatî dibin ki ji me ra kar lazim e, ji me ra nan lazim e, ji me ra tiştîkû xwezayînin vanan lazimin lê ev desîlatdar ev meclis tevayî em vî meclisê da çareserî nabînin. Kek Sinan ji xwe girêdayî wê yekê niha li Tirkiyeyê di qada siyasî de hin aktörên nû derketine pêş diyar e ku di raya giştiya Tirkiyeyê de jî bir û ramanek peyda bûye ku siyaseta îro ya Tirkiyeyê çareseriyê ji pirsgirêkên Tirkiye re peyda nake û siyaset bi xwe jî xetimiye gihiştî heta cihekê û xetimiye ne AK Parti ne CHP ne MHP ne İyi Parti ne alternatîvekî baş bû çareseriya pirsgirêkên Tirkiyeyê ne. Ev aktörên nû got derdikevin. Ev partiyên nû êgo li Tirkiyeyê berbida mezrandinê ve diçin û hin karîzmayên nû hem di qada siyasî hem di qada civatiya Tirkiyeyê de got derdikevin. Li gora bahweriya te dikarin rolekî pozîtîv ji bo pêşerojekî baştir, aramtir ji bo Tirkiye peyda bibe di qada platforma siyasî de. Zor spas. Du mesele henin, yek mesela Kürdistan, çareseriya Kürdistan, kere giringe ev, dibin hemû pirsgirêkê Türkiye'de. Eder ve hundur da ev, pingehaya evde mesela Kürdistan heye, ya da pirsgirêkê Türkiye ve seri den bin kayran avuriye, o vek siyaset nübhûyne. Em vê tespitê bikin serî de pirsgirêka Kürdistan'da rejima Türkiye, devleta Türkiye daxwaze an ne daxwaze. Nihayî em dibînin ki tiştek di mitfaqê de vek di aşxaneyê de dibin de tiştek dikeliye. Li ser mesela em bên pêvajoya nû, çaresereka nû. Lê belê çi dikeliye, kî dikeliye, hundir da şi he hîn nediyar e. Pêvajoyekî nû dest pê kiriye kek. Dest pê kiriye nekiriye, dibin de dest pê kiriye. Lê belê hîn eşkere neviye. Çima eşkere neviye? Ji ber ku hin agahdariye me wekî Kurdistan 24 hene. Ku navxweyî li Tirkiyeyê de jî hin hewldan hene ku pêvajoyekî nû dest pê bike û li derveyê Tirkiyeyê jî yani jaliyê dewletê ve pîsportên rêkirin ji bo ku modelên çareseriyê di konferansên modelên çareseriyê de ku beşdar dibin û tên wan modelan pêşkêşî Tirkiyeyê dikin. Yani divê çerçeveyê. Rast e, ez dikra serî biskîn wezatî. Niha Türkiye li hêla mesela çareseriyê de daxwastir zêtir neçare. Neçar biye ki vê mesele bide pêşa xwe li hundir an li derve. Hilbijatina 23 Hezîranê ev derkes holê ya 31 Hadarê ya 23 Hezîranê. Çi derkes de holê wana da xwastin ki sed qayûma kêmî wî 5-6 sîvîl dersê Kurda derxin. Kurda serî de çar bajarê mezin sedî re heftê heştê wî jardi îrada xwe li qayûma azad kirin. Bajarê Şinorzî ve Nusret ya kek Nusret hanî zaman yani ev bi zorê destê derketin destê Kurda. Ya da emin li dervayê Şinor Türkiye mesela rojeva çara ser neken nikana li hunde dest pêvajokan nukan ji bûna wê dibin da çi qas êrişî didin pêşê xwe ama dibin de em zanin ki têkiliyê wan bi rojeva ve henin. Qanetê me
Di serê dazî îroj Kurd daxwazin ki dixwazin bi rêyeka aştîxane û demokratîk vê meselê çareser bikin. Lê Tirkiye neamede bi rêya aştîxane û demokratîk neçar e. Ji bona wê em dibînin ki Tirkiye vê şinda tenê bi partiyekê ve vê meselê nadiye pêşiya xwe. Dixwaze wekî wênekî Tirkiye vê meselê bide pêşiya xwe. Li Samsunê wênek şadin heş partiya, ne partiya gotin em îtîfaqa Tirkiye'nin. Ew wêneke Swedistan mesela Kurd were ser masê ew ê bên ki va îtîfaqa em hatabin. Ger Tirkiye zî siyaseta Kurd zî li hember vê îtîfaqê bêjî em zî îtîfaqa Kurdin, Kurdistanînin li hember îtîfaqa Tirkî em zî wek di aliyê masa Kurda da zî em hemû partiyanin. Sedema wî herî giring Tirkiye vê saetê şinda çima em ê hêrişê xwe pêk dîne hêleke de wek dibine da mesela aştiyanî û mesela wek pêvajokan nû dixwazin çareser bikin hêlek zî li başûr li Rojava tiştê giring pêk dînin qenetê me wekê dixwazin berê masê destê xwe bihêz bikin. Ti şekilde bidime ser ew nadî zanin Tirkiye zane siyaseta Kurdî zane ki 2013 masa hat qulwandin vê şinda ew masa yek û yek ava nava. Dibin wê masê de pirê de pir ev çûn mesela Kurd gişte mesela Kurdistan li Türkiye pêşa wê de mesela Kurd tune mesela Erdnegirê mesela Kurdistanê zor desîz ev. Belê. Kek Nusretîn Niha li Tirkiyeyê di raya giştiyê de bîr û baweriyekî ku rûniştî heye di qada siyasî bilind e li ser vê meselê tê rawestandin ku rewşa Başûrê Kurdistanê, rewşa Rojavayê Kurdistanê, statûya Başûrê Kurdistanê, statûya Rojavayê Kurdistanê kargeriyekî gelekî mezin li nêzîkahiya Tirkiye beramberî pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê dike. Nirxandina te gerez bigirim. Tirkiye wê li hêviyê bisekne rewşa Başûr û Rojava bike encameke yan Tirkiye wê hin pêngavan ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê bi xwe dest pê bike. Bi rastî hêza Tirkiye eqwasa demekî dirêj nemaye. Wekî partiya nû derkeve wekî em bêjin CHP û herî mezin Partiya Demokratîkê Gelan hem pirsgirêka çareserî hem ji bo hebûna Kurdan magazonekî nû were ava kirin, hebûna Kurdan were qebûl kirin wekî bi zimanê dayîk perwerde bûyîn. Wekî kampanyayekî ev ê dest pê bike. Demekî nîzik da ev pêvejo ez bîr û bawerim ev ê dest pê bike. Lê ev bîr û bawerî ya gelê Kurd vî tiştî wekî hatiye rûniştin vî carê dewlet wekî bi şêmber gav nayê avêtin bi gotinê çaqa bêje çareseriyekî nû pêvejoyekî nû zî gel baweriye wî nemaye. û wekî keksînan zî got ev pêvejo gava nû da dest pê bike ev ê tamamê partî û rêxistinê Kurdan em bêjin wekî Partiya Demokratîkê Gelan tamamê aliyan ev ê navî pêvejoyê da be divin. Vî warê da pêvejoyekî nû demkî kin da ev ê dest pê bike. Lê bi destê Partiya nû dest pê bike, bi destê CHP dest pê bike ya zî em bêjin giraniya bandora Partiya Demokratîkê Gelan li ser kolanan li ser meclisê giraniya xwe danîke li wê da ev ê dest pê bike hêne ew ne zelal e. Lê ev ê pêvejokî nû dest pê bike. Türkiye hem alî siyasetê de hem alî hukukê de hem alî aborî da têk çûye. Ji bo kî Türkiye xwe bi berhev bîne mecbûrê vî pêvejoya nû maye em zî dibin ku li vir rola herî mezin partî û rêxistinê me Kurdana dike ve partî me îtîfaqa navxweyî ew bikin û wekî Partiya Demokratîkê Gelan vî pêvejoyê de mişin parlamentoda 67 wekîl henin daxwazê xwe wekî bi bernameyekî pêşkeş bikin meclisê da ev mesele were gengeşî kirin. Min daha berê du komisyona meclis da zî hanî zaman û
bütçe zanistî dazî eğer rejima Türkiye veya partiye desilatdar doxwazin Türkiye'ki mezin devlmen bu Kurd û se sala 21 ra bersiv bide divê ku dev ji dijmenetiya Kurd û Kurdistanê berdin pêveciyekî nû rastiya Kurd û Kurdistanê rojhilata navîn da qebûl bikin ev pêvejo tenê pey heştê û çara nîn nebûye wekî dema Şeh Seîd agirî koçgirî Zîlanê da zî dema ku Kurdan mafê xwe dîrokî netewe û kolektîv hanine ziman dewlet bi ewka polîtika înkarkirin çûye û bû 100 sal ev pirsgirêk çareser nabe. Ev pêvejoyê da ev ê ew vebe. Girêk. Ben ev ê gir vebe. Belê. Kek Sinan tê gotin ku carê krîzên herî Kur berfereh de çareserî zêdetir baş têne pêş mirov bi cesaretir ji bo çareseriya pêngavan bavê jî Tirkiyeyekî nû bi desturekî kevin mümkün e rê ve biçe. Ev destûra Tirkiyeyê heyî mümkün e rê li pêşiya Tirkiyeyekî nû vekê û ev gengeşeyên ku di çerçeveya destûra nû li Tirkiyeyê de tê axaftin. Gelo dikare çareseriya pirsa Kurd jî bigire nav xwe. Spas li belê dem kim bû min li ser wê partiya nû Belê, hineskin kerem. çend çend tişabêjim. Süleyman Demirel wek serokkomar bû wextekê AKP bû server de 2002 da lê pirskirin. Got emrê vê şixase got 15 sala amade bikin. Çima got 15 sala? Belê partiya Erdoğan wek mîna partiyeke nişka da ava bû nibû. Koka wî 4 sala berê di em bên xebata Necmettin Erbakan wek nirîna millî de hatû. Divêne çi qas darekî koka wî kur be ew li gor bê û qas bi sağlam zexm diskine AKP 17 sala sikini lê belê pêşîna AKP dest pê kir ev bimeşe. Niha partiya Babacan hîn ne belekî server bûye partiya Amacan Babacan ve guneyê AKP 12 sala 13 sala li ser milê wî ye. Gel bayî dizane wê sedemê de partiya Nuh êçi bike çineke hîn neberiye ava bû ava nevezîne diyara hîn. Şeş meşin daxistin. Xanete me belkî di pêşerojê de rêya siyaset da wek bi navê Sosyal Demokrat CHP. Bindirê wî Sosyal Demokratî ne pêşiya wî vediye xanete me. Ev babekî dur û dirêj münaqeşe tiştekî dine. Na mesela destûra Nuh destûra kev çareser neke ev diyar e. Ve derhakê me çar Partî Kurdistan da doza girtin vekirine. Her taraf hundur derva Kurd Kurdistana bixwazî divin Kurd Kurdistan navê me Kurdistana dikin partiyê me bigirin. Mava siyaset e va xetimandina mezin e xetimîne. Li ser destûran nû gengeşiyeke dest pê kiriye bir pêşniyarê mez yani. Vek partî em îtifaka Kurdistana pêşniyar dikine em divin wekî îro demeka nîzlik de her der bû Kurd bê siyaseta Kurd deklem ava naviye Kurd heye dengê wî heye di deklema siyasetê de alîkar lê dixwazin lê dihebûna Kurd bi fermî di destûrê de tune hîn me re duyên bi eslê Kurd Türk ve şermiyeke mezin e em hemû partiyê Kurdistanê bi îtifak dest pêkin em bên eger Kurd heye hûn alîgê Kurd dixwazin wê şerê kerem kin di destûra nû te hebûn em qebûl bikin em hemû giştî kampanyekê bidin berxwe salekê ya demîn me platforma ziman şekiliye xastina wî herî mezin zimanê me bi fermî pêk were zimanê me here netewê me here ji bûna wê em du kampanya pêşniyara me evekil li partiyê me hemû Kurdistana re em vegire em ê ser wî biskinin em ban kampanya dora salekê bişopînin herin derê hikûmet lêxin derin AKP lêxin partiyê muhalefet lêxin ê sazî sivîl lêxin em bên de hebûnê me pêşniyarê me henin em bana bînin ziman. Belê. Gelekî spas birê Sinan Çiftîrek serokê giştî Partiya Komünîsta Kurdistanê Bakur. Spas birêz Nusretîn Maçîn parlamenterê Rehayê ê Partiya Demokrasiya Gelan hedefe ku hûn mêvanê me stûdyoyê. Spasya xwe ji we re dikim weşanê we û pîroz. Gelekî spas. Temaşevanên hêja bûya wayê em hatin dawiya bernameya Rojeva îro heta bernameyek dîna Rojev her şan.